Di demê ku Beşar El Esed serokê rejîma Sûriyê Qesedê bi sîxuran bi nav kiribû, Qesedê careke din banga xwe ya hemahengiyê li gel rejîma Esed da ku dirûwê operasyona leşkerî ya Tirkiyê rawestin nû kir. Ferhad Şamî berdevkê Qesedê îro înê ragihand, wan beriya niha amadebûna xwe ji hemahengiya li gel rejîmê re nîşan dabûn ji bo rûbirûbûna operasyona Tirkî ya nû li bakurê Sûriyê. Got jî, Hikûmeta Şamê yek ji wan hêzan e ku dibêje ew li dijî dagirkirina Tirkiyê ye. Şamî serbar kir ku rejîma Sûriyê her car li bûyerê berê vedigere û sazişê li ser dike, lê pêwîst e vê carê li pêş binere, helwêsteke leşkerî ektîv û cidî bistîne, nek bi tenê temaşeyî pêşhate û pêşveçûnan bike. Li gorî jêderên agahdar Tirkiye di demeke nêzîk de wê dest bi encamdana operasyona xwe ya leşkerî li bakurê Sûriyê bike, bi taybetî li Minbic û Til Rifetê. Ev banga Şamê ya nû dirêjpêder e ji daxwaza Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratî Qesedê ya ku beriya çend rojan ku daxwaza alîkarî û dabînkirina sîstemên berevaniya esmanî ya li dijî balafirên bê balafirvan kiribû eger Tirkiye dest bi operasyona xwe ya leşkerî bike. Nûkirina banga berdevkê Qesedê hat tevî ku Beşar El Esed serokê rejîmê di hevdîtinekê de li gel kenala Rûsya El Yewm Qesedê bi sîxuran ango umela bi nav kiribû gotibû hin hêz û alî hene wateya wî Qesedê ku di bin desthilatdariya Amerîkî bi wekalet li dijî yekperçeyiya Sûriyê û civakê kar dike û got jî ta sîxur hebin wê dagîrker bihêz û xurt be. مشكلة الاحتلال أي احتلال في أي بلد أو أي غزو هي ليس الغزو بحد ذاته مهما كان الجيش كبير المشكلة هي العملاء الذين يسيرون مع الغازي هنا تكمن المشكلة وهذا موجود في سوريا هناك قوى تعمل تحت سلطة الأمريكي بالنيابة عنه ضد وحدة المجتمع السوري. Beşar El Esed serokê rejîmê serbar kir û got jî ew ê bi tenê navçeyên ku çekdarên wan lê hene biparêze û rûbirûbûyê her hewleke dagirkirinê ji aliyê Tirkiyê ve bibin. Di vê derbarê de girêdayî vê mijarê Serokê Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê Riyad Dirar doh eşkere kiribû ku Qesedê wê li gel çekdarên rejîmê li dijî her êrîşekê li ser sînorê Sûriyê bibin. Hêzên Sûriya Demokratîk piştî lihevkirinê û çareseriya siyasî wê bibe beşek ji çekdarên rejîma Esed. Her wiha red kir jî ku ti diyalog di navbera wan û rejîmê de di dema niha de hebe. Serokê MSD'ê serbar kir jî ku Tirkiye ji destpêkê ve cidî ye derbarî encamdana operasyona xwe ya leşkerî li bakurê Sûriyê. Lê Tirkiye tevî daxuyaniyên xwe heta niha glopa kes ji welatên zilhêz wernegirtiye lewma dest bi operasyona xwe nekiriye. Dirar got jî, Tevî lawazbûna hêza rejîma Sûriyê û lawazbûna karînên wê ku erk e li ser çekdarên rejîmê sînorê welatê xwe biparêze ji her gefeke derveyî. Lê tevî vê yekê jî em rêzê li navê artêşa rejîma Sûriyê digirin ku yê di pêşerojê de vegere weke berê û parastina sînorê xwe bike û bi erkê xwe rabe.